Tirkiye bargeha Amerîka û hevpeymanan û cihên sereke yên fermandarên Hesedê li Hesekê topbaran kir. Li wê derê berpirsên Amerîkî dimînin û fermandarê giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî jî pirraniya hevdîtinên xwe li wir çêdike. Bargeha ku hatiye bombebarankirin navê wê Îstîrahet El Wezîr e. Nêzîkî 50 kîlometran dûrî sînorê Tirkiye li wir navendeke hêzên antî-terorê yanî hêzên li dijî terorê heye û bargeheke sereke ya operasyonên hevbeş di navbera Hesedê û Amerîka de ye. Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê got, îro droneke Tirkiyê beşê emnî yê navenda hevbeş ya Hesedê û hêzên hevpeymanan û Amerîkî li bakurê Hesekê bombebaran kir, di encamê de du şervanan jiyana xwe ji dest dan, navê wan jî Mihemed Xalid e û Munteser Beşîr e. Sê jî birîndar bûne. Niha civîn û hevdîtinên berfereh di navbera Hesedê û hêzên hevpeymaniya navdewletî û Amerîkî de ji bo gotûbêjkirina vê operasyona Tirkiyê çêbûn. Tirkiye her wiha îro hejmarek zeviyên petrolê li Tirbe Spiyê û hejmarek gundên Kobanê jî bombebaran kir, topbaran kir, heta niha ziyanên wan êrişan nehatine zanîn.